Em jî weka jinê Êzidî, weka jinê Şingalê em jî piştgiriya zarokê xwe dikin, piştgiriya asayîşa xwe dikin û em îro Serdeştê em hatîne Mertalê Zêndî em hatîne bi asayîşa xwe em jî xwe bigine Mertal nêve dijmin û asayîşa xwe em nahêlin destê dijmin bigiha asayîşa me hetanekî dilopa dawî jî û em îro ev şeş sal in heft sal bûne heft sal temam bûn zarokên me piştgiriya me dikin li tengê de li zehmetê de me şehîd dan cenazeyê me hîj li ber satiran e qîrîna keçê me ye li destê kafira de îro hikûmeta Kurdistan dibêje em ê êne Şingalê Şingala me ye û hikûmeta Iraqê jî em jî beşek ji Iraqê ne tiştek ji me re nekir heta roja îro jî Ev şeş sal temam bûn wî kete sala heftê li bin vê zor û zehmetiyê de, li bin van konk û çadira de, li germê, li cemedê em weke hêzeke me çêbûya ew jî fikrê serokatiyê jî kesek li me nebû xweyî sisê meha heşt 2014 serokatî me vehat. Bi wî fikrî got hûn ji xwe re bikin em jî pişta we ne. Bi wî fikrî hêzeke me çêbû ya beşa me, ya jeşa me, asayîşa me. Îro dibîn asayîşê bigine tune hin hikûmeta Iraqê hin Berzanî jî pîlanê wî hene weke Aldogan pîlanê dijmin hero destê wî li destê dijmin de ye dinya jî hemû zane bes mixabin însanê mafê mirova diparêze li tiştan nêre xwe kor dike hisa tişta dike xwe ker dike tişt heye bersiv bide xwe lal dike bes mixabin. Bes îro em zarokên me hene û îrada miletê Êzidî heye û îrada me jî heye. Bi vê hêza me, bi vî fikrî, fikrê Êzidîtayê, fikrê serokatiyê hêzeke me çêbûye. Em jî piştevanê hêza xwe ne, asayîşa me nebe em jî nîn. Em jî kê ruhê xwe jî li ber asayîşa xwe de din û em hemû asayîş in û heke pêwîst kir em jî kê cilê asayîşê li xwe kin û heke me bi kevra jî dijmin şikênandiye me Bi dara şikênandiya me bi çipkê kevanoka ew şikênandiya ti însanî ê her roj pişt me baz bide ew nayê nakeve axa me de û av ciyê ciyê ê berxwedêra ye ciyê şehîda ye ciyê egît û xweşmêra ye ê di weke Mam Zekî hevalê Zerdeşt û rêhevalê wan em hemû şehîda li bîr tînin û em bi şehîdê xwe serbilind in û em jî sozê dine şehîdê xwe heta dilopa dawî jî em li pê şopa şehîdê xwe bin. Em li pê doza wan keç û jinê qîrîna wan qefesa de û agir berdanê roja Îda Remedên em her ew dîmenî li ber çavê me ye û nuha jî hetanekî li bazarê têne firotin bi hezar dînarî pakêtekî ew dîmenî li ber çavê me naçe. Dayikê me ji destê DAIŞ derketin ku zarokê me ji milê me kirin ser jê kirin. Û kalandin goştê wan dane me bi darê zorî. Tifaqiya serê zitiya dikin pa çima tifaqê nakin ka hinekî ji Şingalê re bikin. Cinosayê ti Şingalê çêbû. Îro xweserî me dibê. Îro gelek bi serê me hat bêjin 73 ferman bes bi hezara ferman li ser miletê Êzidî hatîne. Hacî Gavî tiştekî Şingal re çêbibe pîlanê dijmini ser serê me zaf in. Û Mesûd Barzanî jî hevalê Tirk e. Dinya hemû zane her ro destê wî li destê Tirka de ye, destê wî li destê Erdogan de ye. Tiştekî qenc ji me re nake. Em zanin dijminê me her dijmin e. Bes ew îro dibêje zî Kurd in bes mixabin ney Kurd e. Hakey Kurd ba tehde ne li Kurdîniyê dikir ne li Êzidîtayê dikir. Kurd dibêjin koka Kurda Êzidîtaye jî. Bes mixabin tiştekî ji me re nekir. Bes îro Kadimî jî em beşek ji Iraqê ne. Û Iraq îro li destê wî de ye, ew jî em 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 ji vê derê heta binê li kure rexnê me ser hene û em wî şermezar dikin ke van pîlanê qirêj li ser me çêdike û herro ser hêzên me pîlana çêdike û herro teyare li axa Iraqê de li me din, zarokê me din, şervanê me din, li egît û pêlewanê me din bêdeng dibînin û pîlana qirêj li ser me çêdikin çima zanin fikra ketiye serê me de. Em ne êzidiyê berê ne. Haka li me jina maye, li xortekî me êzidiya maye, em ê em ê bi ser jî kevin û em ti cara pîlanê wan bi ser nakevin, em ê bi ser kevin. Em jî wisa dibêjin ka li sisêy meha ji 2014 şirta hebûn. Hikûmeta Iraqê hebû, 12,000 pêşmergeyî Barzanî li vir de bû. Çima em neparastin? Haka îro jî hatin me naparêzin. Îro zarokê me piştevanê me ne. Belkî haka kurê min xiyanet li min kir, înaniya min li kurê min heye careke dîtirê ez bêjim ka bilanekê min biparêze. Îro bi hezara, bi sedêt hezara jî bên, înaniya me li xayîna nayê, ê xiyanet li me carekê kiri, înaniya me nayê, ew ê xiyanet kirî wê careke dî jî dubare ke û sê cara pêşmerge jî revîne û çûne hî dibêjin Şingala me ye bi çi rûyî, bi çi mafî hatin zarokê me nêvexanê Sinûnê kuştine bi çi rûyî dibêjin Şingala me. Ez bawer dikim pîlanê wan hene ka asayîşa me bûtine. Bên li gunda de cihê xwe bigirin bes ew ti cara wî tiştî nabînin. Heta yek ji me heye îrada me heye. Îro îradeke miletê êzidî çêbûye û zarokê me hene û zarokê me bi xîret in û êzidî bi xîret in ne bê xîret in. Em careke dî xîreta xwe, şerefa xwe, erdê xwe, namûsa xwe bi yekî ve naspêrin û em bi Iraqê jî ve naspêrin. Pîlanê di wan çi manekê pîlana danaynin çi manekê Li ser xelkê Şingalê cinosaîd heye, nabêjin ka mê tiştekî ji Êzidiyan re kin. Şingal nemaye, xaniyê di wan xerabe bûne, qubû hilêlê di wan, cenazeyê di me hî ji li ber satiran e. Keçê me li destê DAIŞ de ne çima tîfaqê çênakin ser vî tiştî. Tîfaqê çêdikin, hêzeke me heye, ji me tirsin, ji vî fikrî tirsin. Ji ber çima min di Êzidî ne telbeka me naye kirin. Ji ber em di Êzidî ne û em ê her mînin Êzidî jî. Hikûmeta Iraqê, hikûmeta Kurdistan, hikûmet ez ê bêjim em qala Erdogan nekin ew dijmin e. Bes îro çima em di Êzidî ne mafekî me nîne. Bes Xwedê û rêxistina me û hêzên me wê heqê me bin û wê mafê me jî bi dest me veînên û heke me li ber xwe da Xwedê gotiye rabe zibte re. Ji ber em di Êzidî ne dîroka me de tiştekî ji me re nehatiye kirin û yekî negotiye ji xwe re bike xêr bî fikrê serokatî. Fikrê serokatî got ji xwe re bikin, hêzeke xwe çê bikin da alem hesabê we bike. Îro alem dinya hemû li dewleta li dera hesabê vê hêzê dikin çima hêzeke me heye, piştevanê me heye û em silavê xwe ji vir hetanekî bi Ewropa jî ê destek dayî me, ê çalakî kirîn, ê ji me re Bêdeng nemayî, em silavê xwe ji hemû ka re şînin, jin be, mêr be, xor be, kî însanê ke piştgiriya Êzidiya kirî, em silavê xwe jê re şînin weke jinê Êzidî û em dibêjin gelî miletê Êzidî tifaqeke xwe çê bikin. Heke hûn ji xwe re nekin yeke ji xwe re na ji we re nake. Bawer bike heta dinê em ji xwe re nekin û nemne tifaqek yeke ji me re nake. Hikûmeta Iraqê wî li belinga çe, hikûmeta Kurdistan îro wî li belinga çe. Îro zarokê Kurda mala yê belengazij nêzan mirin telba mafê xwe dikin, telba mûçê xwe dikin nadinî. Bi hezara ev nada roja hatîne kuştin, hatîne birîndarkirin. Rojê heq cedhe kuştibûn got birayê şeş xwîşka ye. Yanî wî însanî çî xwe kiribû? Ew jî kurekî belengaza ye. Tehdek li ê xurt nabe, tehdek li ê kursiyê bilind nabe. Bes hemû serê miletê belengaz de sarit be, heke miletê êzidî be, heke miletê kurd be, heke kî însan be ê belengaz li belinga çe. Îro ê dike li parlemana de û li kursiya de û kûrkê wan tijî dolar ew ne li xema ew dibê fikirin. Ew însanetî li ba wan nîne, mirovatî li ba wan nîne. Em dibêjine wan ew eyb e ji wan re, hevalê wan ji nêza bimire û ew Monîka ew di rûreşit şermezar in. Ew ê ka xwe li darî yekî ez e têr bim û hevalê min î birçî be û şermezariya. Kî însan be û şermezariya. Ew î têr be û hevalê wî li teniştî birçî be û ji nêza bimire û ji wî nêzayî bi şare'a bikeve. Û neheqiyê û zalimiyê bi însanê xwe re dike. Haka şe'b nebe hikûmet jî nî haka Iraq be û haka Kurdistan be û haka dewletê dî bin şe'b nebe. Îro şe'b nebe hikûmeta jî nameşe. Nikarin quwetê îradeyê zidiyan nehêlin. Na wele nikarin. Bawer bike heta yek însanî me heye, yek jin heye, yek keç û xortî me heye, îrada me heye û tawistî melek û ev nûr pişta me ye, pişta miletê Êzidî ye. Heçî Êzidiyê xîret kêşa yek lê nacih nabe û em serketinê ji we re dixwazin û em ji yebeşa xwe jî re dixwazin û ji yeşeşa xwe jî re û em dibêjin em hemû asayîş in û em ê bine mertalê zêndî me em der'ê wan bidine ser me em terka asayîşa xwe nakin em hemû asayîş in û îro me xwîn rijandiye li ser vê axê û heta bi qibû hilêlê di me nirxandin xera kirin. Pêlî tiştê me pîroz kirin, em wî tiştî ti cara ji bîra nakin. Îro miletê me vedigere, îro miletê me vedigere bes ew dibêjin me divî penaber vegerin, wan ji wan xayînan re ye, ne ji miletê me yê Êzidî re ye. Miletê me yê Êzidî heke rê danê yek namîne miletê me yê Êzidî wê li axa xwe vegere, bes wan divî êdkem firotîn û li vir de nan û xwê Êzidiya xwarî. Dibîn ew vegerin dîsanekê hero bikevne malina jê me û me bikujin. Bawer bike ti cara jî ti cara jî ne hikûmeta Iraqê jî û ne hikûmeta Kurdistan jî û bilanekê ew xayînê dike ji pişt me baz dayîn û nan û xwê me rabûyîn û xiyanet li me kirîn û keç û jinê me firotîn û ji xwe re birîn. Bila zanibin ma qit û matek ji me nemîne, ji Êzidiya nemîne, xayîneke bi axa Şingalê, bi axa Çiyayê Şingalê nakeve û em ê li ber xwe din û em ne Êzidiyê berê ne û em wê her mînin bi qeweta Xwedê û Tawisî Melek û hêzê xwe, yebeşa xwe, yejeşa xwe, esayîşa xwe û êd weke Mam Zekî ke fikir dayî me bi hezara Mam Zekî çêbûne, bi hezara Zerdeşt çêbûne. Em pola ne û em pola ne û dilê Êzidiya pola ye û yek şeq nayê û em xêrhatina we dikin û em serketinê ji hemû miletê Êzidî re dixwazin û ji we jî re.